Em li wana pîroz dikin. Em li dayîk, hevjîn, xwişk, zarokên şehîdan pîroz dikin. Em li gerîlayên serîn çiyan ê ku gava yekemîn ji bo me jinên Kurd taybet û tevahî jinên dinyayê avîtin ta ku em îro kanibin 8 Azarê bi vê coşê, bi vê mezinbûnê, bi vê xweşikbûnê, bi vê hêbetê em li vê derê pîroz bikin, em li wana yek bi yek pîroz û bimbarek dikin. Em li Rêberê Netewî, li Xwedê fikrê azad, li Rêber Apo, rêhevalê jin yê ku projeya azadiya jin ji bo tevahiya gelan pêşkêş kirî û di serî de ji bo jinan pêşkêş kirî ku got bi azadiya jinê wê civak azad bibe. Em ê di bin slogana Jin, Jiyan, Azadî îro xwe bi rêxistin dikin. Ew slogana ku Rêber Apo ji bo me pêşkêş kirî îro li tevahî dinyayê belav dibe, îro li tevahî dinyayê geş dibe. Îro jin li tevahî qadan xwe bi rêxistin dikin. Îro jin li tevahî qadan tekoşînê didin meşandin. Li hemberî zihniyetên ku her tim jin qetil dikirin, jin tune dikin, jin bêîrade dikirin, jin bêrol dikirin, digotin asta jin wê her tim va be, lê îro dîrok xwe nû dike. Dîrok xwe vedigerîne ser esasê xwe. Çawa ku jinan karibû dîrok binivîsanda, îro careke din destanên serkeftinê tên nivîsandin.